Şewanê şima xeyr bo temaşekarê hêja. Şima xeyr ameyî bernameyê Perwerde û Ziwanê. Emektarê doza Kurdistanî, rayberê roşanberî, tarîhnas, ziwannas, folklorîst, heval dost Kikoyê Delal Munzur Çemî ma ra xatir waşt. Ma sereyê pêrko, wa sereyê pêrko kurdan weş bo. O do tim û tim vîr û bawerîya ma de bo. Raya to akerde bo û to rê oxir bo sembolê ziwandê ma. Emşo meymanê mi Swêd ra mamoste, perwerdekar û ziwannas Heydar Diljen o. Ma de bi ey a emşo heyatê ci, mamosteya ci, perwerdekarîya ci, perwerderîya kurdîkîya Swêdî yanî modelê Swêdî û xebata ci ya Grûba Xebatîya Wetayî ser o hoşbereyê do weş û înformatîk bigerê. Ez nika meymanê xo verê ke ez meymanê xo bigîra ser ekranî fîlmê naskerdîyê Platformê Kulturê Siweregî. Mamoste ti xeyr ameyî bernamedê ma. Ma vernîya bernameyî de embazê ma û delal, welatparêz, tarîxnas û ziwannas Kek Munzur ma ra haşt werd, şi ser dilewaniya xwe. Zor o mi rê, embazê mi bi, dostê mi bi, mamosteyê mi bi, birayê mi bi. Yanê ser ziwandê, ez ewro ziwandê xwe ya, ziwandê dayika xwe ya nuşnena, keda ey mi ser o bol a. Yanê mi rê zor o ke ez ewro behsê ey bikera, nê programê ma de ewro bikerê. Ti xeyr amey û ma do emşo tunel de demî ra ravêrnê to. Sifte şirê dewa Xezroy, aya ke roy vero ya, uja ra şirê Kefernas û Bilêrnas. Verê ney qayîla biyografîya meymandê xo tenekê bida. Heyder Diljen 1951 de Soyreg de dewa Xerzinoy de merdeya. Xerzino kişta Bucaxî de dewêna û Xerzinoyijî pêro dimilî qisey kenê. Hewnak çarserre bi înan key xo Xerzino ra berd dewa Kefernazî Kurmanca mîyan. Na dew de wendigeh çinê bi, coy ra wendigeho verikên dewa Bilêrizî de wend. 1970 de Erxenî de lîsey mamosteyîni qedîna û dewa Soyrege Muxabî de dest bi karê mamosteyîni kerd. 1974 de dekewt Diyarbakır Eğitim Enstitüsü û 77 de no mekteb ra ze mamosteyê ziwan û edebîyatê tirkî mezûn bi. Dima Diyarbekir de lîso ke namey xo bi tirkîya Diyarbakır Lisesi vajêno û wendegeho mîyanêno ke namedê Atatürkîya zaneyeno de mamosteyîni kerde. 1980 de cuntaya eskerî ke amê ser girwe ra erzîya. O komelan de mamosteyan de zî aktîf xebitîya. 1973-74 de Soyreg de serekeya şaxa TÖB-DERî kerde. 1975 de bi sekreterê şaxa TÖB-DERê Diyarbekirî. 1978 de Anqere de Kongre de TÖB-DERî de mamosteyê Diyarbekirî temsîl kerdî. Mîyabeyn de 1971 û 80 de çend finî kewt heps û veradeya. Ci rê xeylê dawe yabîyay. 1982 de welat ra vijîya teber. Nezdîyê serrê Sûriya û Rojawa de mend. 83 de menga Lîsan de ravêrd Swêd û uja ca da xo. 33 serrî nêşa sirguney ra ageyro. 13 serrana tepîya amnan di 1996 î de ageyra welat. Heyder Diljenî Swêd de 36 serrî mamosteyîn û rayobereya perwerdeyê Kurdî kerde. Ey Swêd de unîversîte de perwerdeyî ser o çend qursî zî dîyê. Heta nika des kitabê dersî nuştê. Kitabê ci wendigehanê Swêdî de dersanê Kurdkî de deyenê wendiş. Ê kitaban ra jew kitabê Elifbêda Dimilî yo. No kitab 1996 de neşir bîyo. Kitabê ci yo verên 1990 de bi namedê Zimanê Me Yek e Swêd de vijîyayo. Heyder Diljenî kovar û rojnamanê namey xo Armanc, Berbang, Medya Güneşi, Çıra, Vate, Avaşîn, Welat, Azadiya Welat, Hîwa û Özgür Polîtîka de ziwan û kulturî ser o bi kirdasî û dimilîya xeylê maqaleyî nuştê. Miyabeynê 1992 de Swêd de redaktoreya beşa dimilîya kovara Federasyonê Komelandê Kurdan Berbangî kerde. Miyabeynê 1984 û 1990 de zî redaktoreya kovara Armancî kerde. 1996 de daçendê embazandê xo ya pîya Swêd de Grûba Xebata Vateyî awan kerd û redaksiyonê kovara Vate ya sifteyîn de ca girot. 26 serr o ki na grûb mîyan de dimilî ser o xebatanê xo dewam keno. 2012 de Swêd de xelata Pedagojiya Şaredereya Westerosî girot û 2013 de zî Swêd de ze mamosteyo raveyşîyaye vîjneya. Heta nika Swêd, Almanya, Belçîka, Hollanda, Swîsre, Kurdîstan û Tirkîye de tewrdarê xeylê semîner û konferensan bîyo û pêşkêşî kerdê. Heyder Diljen 1977 bi embaza xo ya mektebî Sabîha Diljena zewjîya û bi namedê Şîlan, Arjen û Diljen ya hîrê qeçekê xo estê. 2013 de keynameyê xo yo ki verî Otlu bîyo bi qerarê mehkemaya virna û kerd Diljen. Heyder Diljen gegane Swêd de gegane Amed de cuyêno. Kek Heyder ti xeyr amey bernamedê ma. Xeyrî mîyan di bê çiman ser. Kek Heyder ma vernîya programî de biyografiyê to da, an kilm da. Ti şenê ma rê çiyo ki ma xo vîra kerdo bi kilm fina biyarê ziwan. Ya verî ke ez behsê xo bikeran, to behsê Kek Mizurî zî kerd. Ez wazana Kek Mizurî Kek Mizurê biyara xo vîr û Kek Mizur çike heq û huquqê de ma derg pîya estbî. 26 serrî ma min de ma vajê Grûba Xebatî yê Vateyî de pîya kar kerd. Tayê xusûsîyê xusûsetê Kek Mizurî estê ke tayê Kurdan de estê yanî. Îna ra jew Kek Mizurî alaqeyê ci, peywendîyê ci bi Kurdanê çar parçeyê Kurdistanî estbî. Kurdên do tam bî. Ma vajê duştê Kemalîzmî de, duştê çepeya bîleheq de, duştê zazaçîtîyê de prensîbê ey estbî. Yanî prensîbê ey estbî. No xebatên de zaf baş kerdê. Heta nika nezdî 30 kitabî nuştê. Yanî 30 kitabî edebîyat nuşto, folklor nuşto, siyaset nuşto û nê kitabê ci pêro çap bîyê, welat zî çap bîyê, vîrayenê xo zî nuştî cî tênî zî vijîya û bîn do bivijîyê. Bi raştey zerrîya ma zaf dejê, zaf tewa. Kek Mizur merdimê de winî bî tam heq kerdo ki ma vajê sereyê ma kurdan weş bo yani. Yani wa sereyê ma weş bo, cayê ci cenet bo, bo karê dewr û deyim bo. Û dima ewro embazna de ma ma pê hesiyayî şiyo rehmet, ma do dima behsê ey zî bikerê Ganî Sungur. Ez ey zî boka ey rihê ey zî şad bo. Ez keyedê ci rê, cinêkda ci rê, qeçandê ci rê serweşey wazena. Ma bêrê ez bêra xo ser to behs kerd xora. Ez Xerzno de ama dinya. Xerzno dewa Sêwreg ya, roy vero ya. Uja de hetan çar serî filan Xerzno de bîyan. Dima ma uja ra ber kerd û şîyê Kefernaz. Çirê ma şî Kefernaz? Erdê Bucaxî teng bî. Yanî aîley bîyê girdî, nufûs bîyê vêşî. Ê erdan îdare nêkerde. Esas verê ci ma Alan de bî. Ma Alan ra şî Xerzno. Ez Xerzno de ama dinya tabî. Uja ra ma şî Kefernaz û tabî eleqeyê ma, ma eleqeyê xo Xerzno ra jî nêbirna. Yani erdê ma hewna Xerzno de estê. Merdimê ma hewna uja de estê. Birarzayê me hewna uja de estê. Feqet wexto ke ez werdî bîyan daha vêşêrî kê ma ra ez û marda xo ya ma Xerzno de mendê. Û emin de tabî wexta şiya Kefernaz min kurmancî zî nêzane. Kurmancî uca tay misa misaya. Dima biya hewsere. Ez têna bikeware ti şenê ma rê tayên derheqdê dewa ke ti dinya ameyê Xezroyê de tayn çiya vajê ti kamcî malbatê de amey dinya dewê de dimilya bî yan zî kirdasî estbî ya zî şaro bîn mi estbi. Çünkü dewê de kozmopolîtîk a. Tamam. Bucax de Bucax de xo ra dewi pêro dimlî qisey kenê. Xerzno çala Bucaxî de ra. Kiştê de ci de ma vajê dîwan nezdî yo, Takuran heman cîya cêr o. Qarşidê ci de Tuêrek esta dewê de werdî. Kenarê Tuêrek kişte nika pird viraştê uca mizrayê esta filan. Ey dima zî Hedro esta. Xalanê me Hedroyî jî. Nika Xerzno tabî verî Verî ermenî zî estîbî. Erresancî zî qeç ez werdî bîye hewna di keyê ermenîyan uca estîbî. Yanî ma ci rê vatê kê Çilagan û kê Abcemîlê Demirçî ê zî ê zî Xerznoyij ê. Neyna tayîn qumaş viraştê, keyên zî necarî bî. Necarî bî dewi de. Çi heyf ke ê keyey û kokê înan ê dewan de nêmend. Yanî milk milkê înan zî estbî. Verî milkê înan zî estbî. Vaya çi heyf ke ê yani o kultur nêmend. Xerzno dewên de dewên de wina bî yani ez ma rê vanê kê donan yan jî vanê kê heyderan namê min jî uca ra yeno xora. Xerzno de hîrê mehley estê yani Xerzno dewên de gird bî. Dewên de Bucax de işte zê Qetînê zê Dîwanî dewên de verîn de re dewên de gird bî çar mehley ci estê kê ma tam kemeran ser ro ke wexto ke şino baraj dî qarşı ra ereba şina ê banê verinî ê ma yê ez o ban de aman dinya. Zek min va ujayê dima ma şîye min ma yani Xerznoyî jî tabî ke ma hîrê serri pey di şirê seba sûke hele amnanî no sebze û meyweyê sûke ma vajê pêro a çehda Bucaxî ra şîye. Û erebeyê zî kamyonî zî nêşîye ujana bi herana û qatirana devana bi devana berdî. Yani o Bucax de devey estîbî uja wexta. Nika no çend serrê peyên ya şina çimê min devan nêgunaya. Bi devana û çî berdê sûk de rotê yani dîrê bar kerdê amnanî şiyê ma vajê alan û kufrî ravêrdê cayê estî bi denek nezdî axirçê uja de barê xo ronayê edizîya xo girotê û nîmedê şew ra bar kerdê ki şew ra rew rezamiya ra baranê xo birşê ma vajê mewlexane sûke yani îdareyê îna winî bî ama zimistanî zî kolî zî berdê rotê kolî berdê sûke de rotê filan. İdare ina wina bî. He. Dima ma şî ma kê xo berd emin, berd Kefenas. Şima çi rê şima çi rê bar kerd? Sebebê barkerdena şima yani şiyayena şima ya Kefernasî çi bî? He. Yani erd teng bî. Erd teng bî, ma vajê keye bî gird. Ma kî emda min û apê min jî wexta ma piya milkerîne dima apê min cira min bî poşman bî niyame ma dima û birayê min o gird yani ya erdê bucaxê jî kunu ma kuşat kenê ma vanê erdê bucaxê erdê qûlîyo yani erdê alay niyo yani çi mîletî şarî xo rê bi xo viraştê dikî viraştê dikê werdî werdî ê dikan de ma çî karanê benê winî bî sî nüfus bî hera da nivîs bî nüfus beno vêşî wexta nüfus bî vêşî ê ci rê îdare lazim o yani ê erdî ê nüfusî îdare nêkenê coy ra ma şî deşti şima dîqet bikerê mesela deşti de no şîris 40 serro peyênî xeylê xeylê kişta bucaxî ra şiyê deşte de dewî herînayê, milk herînayê. Yani no ma vajên penabereyê de winî virazîyo, goçendo göçendo winî virazîyo. Ma zî şî Kefernas yani ma zî şî Kefernas. Kefernas ma erd herîna, piyê me herîna tabi ez werdî biya wexta. Erd herîna tabi piyê ma ma vajê nezdî nîmeyê dew herîna. No qirê merdimê kesêk macera dew hêriya nêverday ma şirê dew yani nêver eyna waşte eyna xo xo kewtî pê pêkiştî bî nêwaşte ma şirê dew winî biyo ke em dima ma pê esay mesela kê ma şew berdê axurên de ronay yani qazê ke ca bidê xo da ca day xo ra tepya uja de mendê ma uja de mendê yani. Ez biya ez biya hewsere dest mekteb kerd. Tabi dewda ma de mekteb çinê bî. Yani Kefernaz de mekteb çinê bî. Yani wexta dewan dewan de mektebî tayn bî. Mesela Bucak de Qetîne de estibî, dîwan de cire çinê bî. Dîwan de dima virazî yani. Qetîne de estibî, Hedro de estibî. Yani nê wirna dewan de estibî mektebî. Dima nê mektebi virazî. Ez kewna bi persida min neyse esta ez kewna bikare. Kefernaz de mekteb to va çinê bi û ti qandê wendişî her roj şiyê dewa Bilêrezî. Ti şenê tayn behsê nê demî bikerê. İşte ez şiyam min dest bi mekteb Bilêrezî kerd. Verîk min dest bi mekteb kerd meraqê de me estbî yani. Wexta ma vajê daseyê bizêkê ma estibî, şuwanê de ma estibî û Bilêrizij bî şuwanê ma û ez zî ey di şiyên bizêkan ver. Ez wina şeş serre bîya. Ez ey di şiyên bizêkan ver o şibî mekteb ey serrê wendîbî. Mi ci ra pers kerdê yani mekteb senîn o, kes senî waneno, gereke çend kitabî biwano, kes mamostey senî danê kesî ro, çirê danê kesî ro û welhasil yani ema min bol meraq kerdê mabênê Bilêriz û Kefenazî nezdiyê 5 kilometre yo. Serra siftênê min qeydê xo viraşt ez kê tayn dostandê pêrdê xo de menda. Tabi aynı a serre zî piyê min wefat kerd yani tam a serre piyê min wefat kerd. Ez kê eynan de mendê peyniya hefteyê şiyan şiyên keye şiyên Kefenaz. Serra didi de ma bî vêşî. Ma bî vêşî ma her roj şewra şiyê şand ame. Fakat wexto ku min dest mekteb kerd problemê estibî min ne kurmancî zanayê ne tirkî zanayê. Yani mesela embazî vanê ma tayn vanê ma dest bi mekteb kerd işte ma ziwanê mamosteyî nêzanayê. Min ziwanê embazandê xo zî nêzanayê. Yani barê min diqat giran bî yani winî. Wexto ke serra 1963 de to Siwerek de mektebo miyanen yani ortaokul wend xetrayên ke yenê to vîrî estê? Siwerek de behs kenê yani. He. Demê yani ortaokulî yani mektebo miyanen. Tamam. Ya tabi ez min belki kes vêşî ney nêzano ez tiya vajam. Mi Siwerek de serre wend tabi kê ma dewi dibî mi kê Mehmed Ağay nan wend. Yani kê Mehmed Ağa bi xo eminê min bî, weliyê min bî, weliyê min ê mektebî bî. Ma vajê Bekir Müjdeci wextan Diyarbakır eğitim di wendê, ey qeydê min viraşt, min uja di wend. Ez vana belkî Bucakjar ez yew merdima ki ma keyna di wendo yani. Ê winiyay ma ra, ma ra nezdî bî. Tabi ez ama sûk sûk min rê bol xerîb bî yani. Dewra ez umrê xo de yan verê cû finê amê be sûke yan niyame be sûke. Bol xerîb bî. Mekteb xerîb bî, Tirkiya min Tirkiya sûk nêbî. Mekteb min rê zaf emin bî. Yani zor bî. Ez wazena xatirayên da xo vaja. Dersa maya jewînî bî nêza dedinî bî. Rind bi vîrî nîno. Mamosteyên da maya matematîkî estibî. Namê ci Şükran bî. Peynamê ci mi vîrî nîno. Şükran xanim. Şükran xanim ama ze cendirme bî yani. Kewti zerre tabi mi umrdê xo de heta a roje cinîyên da mehmûr nêdiya yani. Yani ebey bîle heta ê rojî niyamê di dewda ma yani. Mi nêdîbî. E tu zanî dewan de ebey estê mi cinî nêdîbî. Senê ki kewti zerre va na mehlîma ma ya mi va rit ma xo rê kêf ke na cinî wa cinî ma xo rê savajê ma winî kenê. Yani min nêzana ki cinî zî benê emirî yan şenê bibê mehmûr û filan. Neyse dîrê dersî ravêrdî qelemê min destibî. A qelem to dî çanqale di ceso ke dem keno xo tunik winî tunik te tepşeno o çanqal. Mi bo çanqal yani dersta Şükran Xanım de kesî nêwatayande de hes bikero çit nêvijino sinif de. Mi xo rê pa kay kerde wina çit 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 vao kam o? Ma hes nêkerd. Va fina vao kam o? Tabî embazanê ma va va Heyder o. Ame perrê mi goş, yanî goşê mi winî ant, ez sûr bîya. Daha mi ey ra fehm kerd ke yanî nê cinî ze cinîyê ma yê dew nîyê yanî. Bi o goş antiş fikrê min ê derheqê cinîyan de virna. Yani ez ez o ez qet ey xo vîra nêkena. Kak Heyder to 1970 de mektebê malumeyê Erxenî qezenç kerdî û ti tiya de to tiya de wend û dima ti bî mamoste û dewa Sîweregî Muxabîn de dest bi mamosteyîye kerd. Wendişê to yê Erxenî û destpêkerdena malumeya de ti ti dê ma rê çi çî biyarê ziwan? Ya wexta Erxenî de yani Tirkî cî vatê Dicle İlköğretmen Okulu 84 de kewta de bi di imtihanan girotê. Yani imtihanê sûk de viraştî jew zî û ê ke imtihano verên qezenc kerdî veynda imtihan ma şî Erxenî de kewtî imtihan. Ê sûki de zî dewda ma de jûna estibî Faîq Qizilîyel ma piya qezenc kerd. Û jew karwan sûki ra ame, ame Xerzno va nameyê to xezete de esto. Wexta Îrfan Gazetesî vijîyay, Gazeteyê Îrfan. Wija de ê ke Erxenî ma vajê öğretmen okulu qezenc kerdbî imtihano sifteyê, nameyê înan pêro wija de nuştîbî yanî yazı kerdîbî. Û ey ser ra işte ez bi çend kesanê bînan a bi çend embazandê bînan ra ma şî Erxenî. Kes mi de çin yo, ne birayê mi esto, xora pîyê mi wefat kerdbî, ne maa mi mi de ameya. Wextan işte no Bilal Eştur şî rehmet o zî dîrê serê verêney. Xalê ey Laleoğlu midûrê mektebên bî. O ey de ame. Mehmet Oyman İlköğretim Müdürü bî, o ame û çend hebî Söğregijê ma yê bînî estî bî. Yani Ömer Kurt bî, Adil Kazak bî, Mehmet Sedef bî, xeylê bî yani. Ma nê pêro piya şî Erxenî, otel motel zî çinê bî. Ma mektebên de kerdî, ca kerdî, ma siran ser o rakewtî yani. Ez tenya, yani ez wina duwê serra, duwê sîrê serra ez tenya şiya. Uca zî kewta îmtihan, nezdî hezar kesî şîbî, înan ra se kes girotî. Ez kewta îmtihan, min zaf keyf kerd. Yani tabî o şans, heyat de şans, ey, ey, ey cuyê min virna, yani heyatê min virna ke nêşiya o îmtihan, yatılı bî tabî, leylî bî yani. Û uca de min şeş serrî wend. Uca çend û interesant esto. Tabî ez, min vaya ez Kerwende ma estibî nika Diyarbekir do kêş Diyarbekir de texmîn kena. Celîl Altuntas sinifta çarî bî. Uca di Celîl ez tenekê çarnayê ez berda yemekxanî vera ma vaj tenekê wina çarnaya va no tiya zî yemekxane ma tiya werd wenê werdxane yo. Tabî ma jî dewijê ya yani kebab xeyalê ma en gird bî yani. Mi vano ke no no cayê werdî di kebab zî danê kesî nêdanê kesî. Celîlî Celîlî va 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 kebab çin yo. Va fasulyeyî estê û patateyî estê û filan. Ey mi va dew di xora ey zî kemî ey zî ma rê başî bî. Welhasıl ma imtihan qezenc kerd dima lîstendê ma yani va şima do bêrê filan roj qeydê xo virazê filan hefte. Ew şima do nê çiyan biherînê biyarê. Yani eşofman, tembûre, nê tembûre nê pardon, mandolîn, xeylê çî yani va şima do biyarê û qatê çina xora de amnan yo. Tabî ez şiya mi çina nêherîna yani nêherîna û. Kesî ji min rê nêherîna ez bê çina şiyan yanî wina bi qutikên îşligên û pantola şiyan û jew müdür muawiniyesî bi zaf zalim bî yanî zaf zalim bî ya yanî nika tu venê senî benê mamoste senî min çiyê xo na masa ser va ka çinay tu min va min çina nêherîno va hadi arî kar yarî kat hadi pey şo dewda xo hadi şo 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 jew do çêrmûgij bî Ama wina zaf mamosteyê sadîstî estbî wexta ha nika yanê filan ez bermaya ez bermaya ya yanê dinya dinyayê min vila bî ha yanê wina dinya sanki min sere ro bêro min bi zor dî îmtihanî qezenc kerdê ez kena bêra xo rê biwana û no qandê çinay vano vano şo. Wela şiya min va min va Celîl wina vanê Celîlî Celîl zî kilmek bî, mi ra zaf kilmekêrî bi. Çaketê xo da mi ra heta nîmê pîzedê ma ame. Wela şiyan bo zek pasaport ke hudûr de ravêro. Yanê bo çaketa min qeydê xo viraşt öğretmen okulî de. Şeş serî ma uja wend tabî. Şeş serî wend. Uja de uja de Ûsinê estî wexta to şeş serî wendê ma vajê Hezîran de ma mezûn bî Temmuz de tayinê ma vijîya. Temmuz de tayinê ma vijîya. Yani direkt tayin kerdê uja da no qepese û nêza çi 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 min û çi nêbî yani. To tişî to hemen ti mezun bî tepiya se tayinê to vijîya tişî dewda Siweregî muxa bî. Tiya de eger xetirayê to estê ma îna zî bigîrê. Ya ma to rê xatiranê xo yê muxa bî vajan gerek ma na çend şewî wina pêsero qisey bikerê de. Na en muhim e ci. Ya eşya muxa bî tabî. Tabî eşya muxa bî tabî ez mezunê serre hewtayê hema. Ê ma vajê hedîseyê serranê şeştî û heştî ê pêro ma jî cuyayê yanî. Ma cuyayê, ma boykot kerdên, yanê ma dinya taqîb kerdên, ê hedîseyê Tirkiyeyê pêro biyê ma ê taqîb kerdê filan yanê awayên do çepên do tûj ma mekteb qedîna yanê. Neyse ez şiya miqabî Tabî verê coy tayînê mi vetî Riha ze depo tayîn kerdî ki maaş bidê ma. Ez taxmîn kena mektebê estbî navê nameyê ci Cengiz Topel İlkokulu bî. Dima tayînê mi mi waştê nezdî sûke tayînê mi vijyo cayê nêbî dima Kurê mi antî bî vijyabê mixabî mi rê behs kerdî vanê mixabî baş ê yanê vanê kafa dengî va rindê nê qeregêçî va baş ê bi raştey jî winî bî. Ez kaxit uja misan, ez pokêr uja misan, ez tawla bi eynan a misaya, raqî şimtişe uja misaya yanê mi çiyo ke mi nêzanê yanê winî pêro elîkêfî bî nê. Welhasil ez şiya Pekî to rehat bi senî amey ti Siwereg dewa Muxabî? Riha di qan di mengî seba ke meaşê ma bidê, meaş bidê ma, ze depo tayînî ma mektebê ser o qeyd kerdî, ze mamostey. Uja de Milli Eğitim Müdürlüğî dima qurra antî ma vila kerdî yanî. Vila kerdî. Mixabî zî mekteb newe bî. Verê min ez do nika behsê ey bikera, serrê verê min ju jewna do sûkiz şîbî, wekîlê öğretmen bî. Yanî mamoste nêbî, mamosta heqîqî nêbî. Nêwendibî yanî lîse qedênabî filan. Velhasil ez şiya, ez şiya mixabî hewnak mekteb dest pa nêkeno. Ez şiya min va le kilîtî bidê, ez şiya kê Hadî, Hadî, Hadî Begî, Hadîyê Dirihê, Allah rehma xo şa kero, însan zaf baş bî. Min va kilîtî bidê, neyse kilîtî dayî min, ez şiya oda dê ey, ez şiya ewniya ke dersxane yanî sinifi heta verê kêberî pirrê xela o. O jew. Lojman ewniya cinêkê ra şino qeçekî şinê yenê min va no çi yo? Va lojman zî lajê Hadî Axay Fethî kê xo dekerdo de. Yaw tu yanî stresê ame min yanî ez însan do çep mekteb îşgal kerdê bi awayna filan neyse ez ama Madî Axay rê va min va bo ez nika şina mekteb mengê tepîya do abîyo ez şima rê meng û nîm müsaade dana nê ba sinif şima gerek pak kerê û lê nê lojmanî zî veng kerê yanî şima gerek ey bikerê yanî. Ez o. Tabii ê pey hesiyay ê pey hesiyay ki he tabii Va ti qeseya xo bide. Na mesela ser o min zî malumeya wekiley wekiley kerda Kevcal de emirê min zî esto anekdotê de min zî esto ez ê zî vaja. Ti qisa xo biqedînin dima vaja. Nika min va şima gorekê ney mekerê yani ney tabi ê pê hesabî ki ez bucağij a. Dat serserîk va no zî bucağij o ey qet qisayê da min nêkerdidi yani. Belkî jûna bîyayê winî çike serrê verê ney mi mehlîmna şîbî o xo rê oda de înan de weriştibî roniştibî eynî o toxim yani dersxane veng kerdibî de lojman de lajê ci mendê yani emin lojman de nêmendî fila welhasil Mengê ravêrd wala ez pey hesiyan va min min xeber rişt va ê xo rê ban virazenê. Va laj xo rê ban virazeno û va sinif zî veng kerda. Tam meng û nîm geşiyan ki tam ban viraşto lajê ci lojman ra vijya û ez zî kewta dersxane jî pak kerdî ma mekteb dest pa kerd. Feqet Dima ma bî dostê pê bol nezdî yanî mi ra zaf hes kerdên. Ma vajê bî kerwayê ma ha ma qeçê xo kerdî pêştê mi tornê xo kerdî pêştê mi ez bîya kerwayê înan ê birayê mi tayên kewtî pêştê înan tornê ma tornê birarandê mi ma bî dostê pê bol nezdî yanî mi ra mi ra bol hes kerdî mi zî înan hes kerdî. Nika ez zî teqrîban serra 1988 bî min min üniversite zango qedîna bî serrê winî boş menda min zî malumaya yani wekiliya mamosteyî kerd ez rişta Kevcal. Ez şiya Kevcal de mekteb esto yaw xo rê heywanê xo, herê xo, mangeyê xo kerdbî miya. Min veynda muxtarî ya min va no çi halê şima o yani ça gerek ma vajê qeçê şima bîrê biwanê şima herûnda qeçandê xo herê û heywanê xo kerdê mektebî miyan. Min va wina nêbeno min va nika şira vaja min va bodo êdê çekerê şima ser to rê o do xirab bo. Va min rê muxtarî va ki va yaw va mamoste va xoca va malum va ki va Ne hewce niyo ki qeçê ma biwanê va bonî herê ma yê tiya wanenê yanê qeçê ma zanayê qandê herandê xo ya ma no mekteb ame ma heranê xo tiya danê wendiş va tiyê ma ra çiçî wazenê yani wina anekdotê di zî bibî yani muxtarê Kevcanî va 1988. Enteresan o. Velhasıl ez a dew di çar serî menda. Yanî îdolê de mi çinê bî. Jew ke wina destê mi tepşo, mi rê ray bimisno, çiyê bikero ne wexto ke mekteb de bî estbî, yanî emin de zî ma vajê wendegeyê mamosteyan de yanî Dicle Öğretmen Okulu de çinê bî. Ez xo rê xo lingan ser o mende yanî. Vinderde. Uca de zî winî bî. Ez to no are de hem malumey kerd û to 1974 de ti kewtî Enstitüyê Perwerdeyê Diyarbekirî. Diyarbekir eğitim ney ney çiçî bî? Yani ez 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 wazana bêra uca işte. Nezdî 74 min û dîrî embazandê xo, embazê xo ki ma o çoşme de kar kerdê. Yani înan ra jew Elî Ocaxlî bî, jew Esat Temîzbaş bî. Esatî Qerûk de Qerûk de nê ê dewa ra jewî de kar kerdê. Emin Kêş de bî, Elî Kêş de bî. Ma şiyên pê ameyê. Ma pîya qisey xo kerd jew, ma va ma şêrê xo rê dekewê îmtihanê unîversîte. Ma kewtî îmtihandê unîversîte Enqere de. Yani ez senî fikirîyam? Ez fikirîyam min va nika no na mamosteya ha Erxenîn min şeş serrî wend ma vajê qandê serrê serr û nîm gerek min mecburî xîzmet bikerdayê. Mecburî xîzmet yeno çi mane? Yeno mane ke serr û nîm yani qandê serrê serr û nîm şeş serran new serrî yani new serrî gerek min dew di kar bikerdayê. Tayînê min nêvijiyayê nêvijiyayê sûkî yanî. Ez wîniya çar serî menda hewna ma vajê panc serî daha mendê û fina zî ewniya na mehliya mehlîmiya dewi yanî heşayî tuyê şarê ma vano ez ze boçika herî ya ne bena dergi ne bena kilmi yanî eyn zê xo her roj edo eynî çî bikera Yani kişta majay sosyal te sûk ra zî dûrî yê, tayînê to jî nêvijêno sûke filan. Min va rindêr yo ke ma şirê xo rê dekewê îmtihan û dekewê çiyê. Ma vajê wendişê do berz biwanê. Ez dekewtan Diyarbekirî yani dekewta eğitim enstitüyî Enstitüya Perwerdeyê Diyarbekirî beşê Tirkî. To 1977 de na enstitü qedînê û. Bî mamosteyê dersa ziwan û edebiyatê tirkî û di Diyarbekir de Lîseya Diyarbekirî yanî Diyarbekir Lisesi û Atatürk Ortaokulî de dest bi mamosteyî kerd. Malumeya te malumeya mektebê sereteyî û lîse û cuyayîşê to de çi cî virna? Ez verî ki behsê ey bikera, dema wexto ki ma kewtî eğitim yanî wende Enstîtuya Perwerdeyî Diyarbekirî, eğitim işgaldê faşistan dibî yani. Eğitim enstitüyî faşistan dest dibî. Yani o ma vajê darbeyê 71 ra teberê Diyarbekirî ra midûrê ardibî. Ê midûrî zî ma vajê Tokat ra, Yozgat ra, ê cayan ra ma wendekarê wendekarê faşîstî weçînaybî û ardibî kerdibî mektebî yani. Xeylê dayreyê wina kerdibî, uca zî winî kerdibî. Yani ma bi zor a dekewtê mekteb. Ez sûk ra şiya. Tu di sûk de wextan ki vatê jew do faşîst, yani sûk ma vajê komelên do, civakên do demokrat bî yani çep bî, en tayn jî demokrat bî. Faşîst maşîst çinî bî sûk de. Ma şî ez min xo ra şand wendê bi roj mehlimey kerdê. Şan de winiya ma winiyayê ki yaw nê faşîstî resmê kutkan ci yaxeo ê merdiwana ra şinê û yenê yani pûrta seredê ma gêj bî ha wina. Velhasıl dîrê hereketî bî, dîrê boykotî, dîrê meşî ma kerdî eğitim ra hetanî verê koy yew slogana, yew slogana Türkeş Kuçkê Reş yew slogana. Dîrê eminî kerdî daha faşîstî nêmendî mekteb de jew nêmendî yani jew nêmend mekteb dima kewt ma dest. No ara de Türkeş ame bi Diyarbekir winî niyo? He. Türkeş 75 da me. Türkeş 75 da me may hareketî miyan de bîzî. Türkeş wexto ke ame verê ki bêro vatî eda şinan Moskovaya werdî yani küçük Moskovaya gidiyorum. Wina vatî bi Tirkî. No tabî pêro pê hesiyayê virîs waşt bêro yani 23 Heziranî 23 Hezire 1975 waştê uca de qisey bikero. Tabi tam o wext zî Diyarbekir de nê imtihanê üniversite estibî herêm ra yani bölge ra xeylê wendekarî amebî ki deko imtihan Diyarbekir qerebalix bî. Wexta millet hazirey kerd va ma do qarşıyê ci bî. Yani hazirey kerd ama hereketên do wina organîzelî nêbî ha. Ama xo bi xo heme Kurdan pêro piya, heme fraksiyonî, heme grûbî eyna ra jew işte embazê ma ewro embazê ma niyo yani abê ma esas girdê ma bî, birayê ma gird bî des serî ma pîlêro Ganî Sungurî ewro wefat kerdo. Edo anekdot ey ser o zî vaja nika. Ano Ganî Sungur işte Allah rahmet kero. Tabi Türkiye ma Töpder wexta Töpder Töpder cayê do merkezî bî yani. O tek qapî vero bî, cayê do merkezî bînayê do gird bî. Kam kotî ra ame, teber ra ame verî şiyên Töpder ya baxçeyê cî gird bî. Mîlet pêro uja arê bîya. Yani bi hezaran însan ma uja ra hîrê qolan ra vijiyayî. Ma di qolî ma vajê tek qapı ra vijiyayî o cadeyê înîni o uja ra ma şî Çatıra yani dört yol, dört yol ra camî ver ra ma xo na Sûrî ver uja tepişt. Embazan de du grûban de bînan jew Ali cadeyê Ali Emrî girot û tayê parkî miya ra vijiyay eyna uja girot çünkü kursî meydan de bî yani. Velhasıl kursî ame şikitiş û ma tam wexta Sûrî vero bî polîs nêşa vindarno kesî imdat emira waştî ya ardım eskerî ra waştî noxur esker ame. Esker ame ama millet wina emin nêkerde yani ma vajê esker meskerî çi nêvatê. Neka nezdî 42 deqeyo ma zindî bernamey kenê wextê ma tim tim derg beno. Qisanê xwe vatena xwe ki kim te pêş ke ma bîre emnan de şima sero karê to sero xebatê to yê perwedeyî sero. Ez no ara dikewna tu çepgerê bî 1007 yani saranê hewtayên de çepgerê bî fina to romantizm est bî tu no ara bî bi aşiq tu bî ki de ma vaje zerya to kewtî bî jewî to min xwe derdê xwe Mahmud Çîkvanî rê ake tenekê na çepdareya xwe romantizmî çerçeve de kilmayî ma rê tança bêre ziwan rind beno. Hasıl e yani o mesela Türkiye şiwînî bî polîs êrîş kerdî nê faşîstan wexta öğretmen xwe wija ra at emi kerdî wija dan bazî tay dirbetîn bî û Türkiye şî nêşa dekew meydan welhasıl nêşa dekew meydan di roj tepiya şî Ankara di ma bêrê ganî sungurî ser di çekuyê ser başa Ankara di ma vajê kombiyayîşên di çapemenî viraşt wija di va Va anarşîstê verê ma vajê duwêsê Adarî 71 Ganî Sungur min resmê ci diyo ê resman hemini vernî di bîyo yanî ê êrişkaran mîyan di bî Ganî Sungur. İşte Ganî Sungur jî ewro wefat kerd ma bo ke rihê ci şad bo hemû merdiman de ci rê serweşey wazena. Min wend tabî hîrê serî min wend Diyarbekir de ez biya rayberê ma vajê îdarekerdoxê TÜBDERî zî. Ete persa o pers tu berdewam bike. Persa da me esto TÜBDERî derheqê terbiye de tu winî dewam bike. To no ara de komelan de mamosteyan zaf kar kerd û serranê 1973 û 74 de serekeyê şubeyê şubeda TOBDERî ê Sêweregî kerd. 1975 de bi sekreterê şuba TOBDERî Diyarbekirî, 1978 de Ankara de Kongreyê TOBDERî de mamosteyê Diyarbekirî temsîl kerd. Sebebê nê xebatan de to ra mabînê serran de 1972 û 1980 de çend finî kewtî heps û vijiyayî, to rê xeylê dawey no ara de abîyay. Nê xebatan de toyê TOBDERî û tepiştena to û kewtena hepsî yanî no pêvajo senî ravêrd kilmay ti biyare ziwan ser rind beno ma rê. Yani ez hetanî ma vaje serrandê 80 ez daha vêşî ma vajê persandê perwerdeya meşgul biya yani. Ma vajê persandê öğretme mamostayan, perwerdeyî, perwerdeyî ê deminan coyra nê persê perwerdeyî, meseleyê perwerdeyî yani problemê perwerdeyî persê ke winî gonya min ser o girîyayê yani ez ey ser o xebitiyayê. Mesela perwerdeyê bi ziwanê dayîkê perwerdeyê bi ziwanê mayî yani ana dil eğitimî slogan û waştişê ma û verên bî sereke bî ki ma waştê ama ma nê mamostanê Kurdan sloganê ma en gird winî bî winî bî ki Kongreyê TÖB-DERî ma vajê 79 de nê CHP'liyan bile o wahir vijayê o sloganî ra ya yani ti fraksiyonê Türkiye Türkanê çepan cayê ver de êna pêro winî kerdî. Tabii ma bildirî vira kerdê, ma qisey kerdê, ma mitingî viraştê. Nê pêro dewleti yani emin diye ze tedit xo rê diye tedit diye û ma rê daweya kerdê yani. Finê ma panc şeş embazî Söğüreg ra bi şewê de tepiştî ma ardî Diyarbekir do Devlet Güvenlik Mahkemesi uca de biya. Uca de ma kerdî mehkema. Velhasil yani wina şî eğitim zî winî bî. Yani eğitim de zî ma vajê yani ê boykotî ma nêkerdên ê meşî rayşiyayîşî yani yürüyüşî ma nêkerdên yani ê faşîstî do uca de bimendayên yani do nêverday ki ma dekewê mektebî yani. Yani eminê do wina bî. Tabii wextan Kurdan miyan de zî zewbî zî münaqeşe estbî. Yani serê 74 tepiya Kurdî heps ra vijiyayî dahwa Dedeqoriya dahwa qedepe ra heps ra vijiyayî pêro neyna miyan de wina geyrayîşê estbî. Grûbî newe newe viraziyayê. Münaqeşeyê estbî. Min mesela Kurdistan sömürge o, sömürge niyo, sömürge o Kurdan vatê, bolê ci vatê ku ku winî bo, yani mêtingege kolonyalî, kolonyalîst ku winî bo gerekê ma xo ayrı tanzim bikerê. Yani ma xo bi Tirkana piya nêkerê. Ciya ma vajê ma xo rê rêxistinî, organizasyonî virazê. Nê münaqeşeyê pêro estbî yani. Ma tevgera mamostan zî nê münaqeşa miyan de bî. Nêna pêra tesîr girotê yani. Dima ti kar ra amey çekerden û to 1982 de welat terk kerd. Ti şî Rojawa, Suriye, nezdiyê di serrî ti tiya de mendî. Tiya de to hetê cuyayîş û siyasî ra çi zehmetî dibînayî? Ya Sûriye de tabî ez verî şiya Sûriye de ez min mamostetî kerde to qadê romantîzm kerd ama. Tu tane keyî ez xwe kerdi to bersiva înê de o romantîzm to no ara tabi yani tu bî aşk Neka xanım da xwe teneke derheq de ey zî vaş çünke ma vaje dewrim ma vaje şoreşgerî û romantîzm. Ya o tenekê çin zaf weş bî çinê weş bî. To de no yani no romantîzm cüyayişê to yo şoreşgerî de cayê do muhim geno qandê co na pers kena. Raşt o. Aynî wînî yo. Aynî wînî yo. Çirê zanê embaza min yani xanima min nika Sabiya Sabiya Diljen embaza me mektebî bî. Ay fizik, kimya, biyoloji wendê min Tirkî wendê. Ma uca pêsnasna. Ma uca pêra hes kerd. Ma serên ki bizewjî ma piya bî embazanê ma pêrin zanayê. Yani çin de wini yemi çini biya a mekteb pêro zanayê. Yani çin de xeyli Ama to nişe derdê xo vajê. To embaz de xo rê nameyê ci deqe bîro min Mahmud Çekman ya to qisey kerd. To va işte ma şima wexta ma vajê şima qayil be dewrim yani şoreş virazê. No ara de to ti bî aşiq to nêşe destê eminê xo vajê. Vajê to nêşe xo biyare ziwan. To Mahmud Çikman ya qisey kerd û ey va tamam kabul kerd û dima ti zewciyay. Velhasıl yani e çi çi wini est bî. Yani ma ambazê pê bî heta ewro ma ambazê pê ya. Heta ewro zî ma ambazê pê yani zey ma zaf taynê nika millet vano verî millet senî bî virda wê da. Yani ma 77 zewciyay. Fakat 76 de ma pêsinasna. Ma qerar da ki ma do yani embazê pê bî piya bizewicê filan. Ma serrê piya bî ê Diyarbekir pêro zanayê yani winî çi do em çi nebî. Dima ma ravêrdî Sûriye tabî. Ez berî ravêrda mengê min a min dima xanima min û du qeçkandê ma ravê. Ya di qeçekê ma Diyarbekir de amey dinya. Amed amey dinya. Namê jew Şîlan, namê jew Arjeno. Ma heta ki ê nüfus de resmî qeyd kerdî yani ariq ma çare ra şî ha. Yani çend finî ma şî nüfus û amey ma bi zor a qeyd kerdî. Nameyê înan nameyê heqîqî yê yani jew 78 de ama dinya kêneka ma lajekê ma 79 de amo dinya. Dima ma vijiyayê emin. Ez kar reşta tabî. Cûta ame ez tepişta. Embazê ke nika min goşdarî kenê zanê ez ê merdima ra jewan ku şiyês roj îşkence de menda. Wexto cûta newa ame tabî. Wexta no bêş nolî cehenem nêbî yani. Wexta cehenem nêbî gorê ê wextî îşkencew en giran min û dîrê embazan ama dî. Dîrê embaz dîrê kesê tîxocî estîbî ê zî zaf îşkence kerdî. Embazê ma Wahab Serîn estîbî zaf îşkence kerdî beya. Neynan zana yani dedeqede dedeqede peydi parti est ama na kama çiyê sebî wazê ey bizane waştı. Velhasıl 45 dakika roja tepiya ez vijiyaya ey dima fina operasyone dest pa kerd û xeylê merdimî tepiştî geyray ma û ev vijiya teber. Çiro yani mesela derga ma hudud ra qaçak vijiyay teber tabi. Xanıma min mengê min dima amey ê ma de teqînî nêvirajîye ma eyna ser o wina ze zîpikê ma vajê qurşûn varayî wina senî reyay ma zî nêzan senî reyay. Heşt mengî Sûriye de menda Şam, Qamişlî mendan, Lubnan de mendan. Tabi wexta jî ma karo siyasî kerde yani. Da wexta da kar öğretmenî ra vijya bî karo siyasî yani. Suriye şima zahmetî vînay? Suriye zahmetî çi çî bî? Zanê dewleta Suriye ma ze ma qebul nêkerde yani. Ma bi namedê ma ya qebul nêkerde. Ze Kurdî qebul nêkerde yani. Ma ze meymanê Filistiniyan uja bî yani. Da vêşî El Feteh, ma vajê cephe ê pêro uja nadibî. Kimligê ma kimligê Filistiniyan bî. Mesela nameyê min Osman Hesen Mahmud bî. Namê xanıma min Fatma Rıza Çiçi bî. Ê embazî pêro yani ê kimligê El Fetihî herfê Erebî ser o bî. Kalaşkovî ser o bî wina ma ê kimligana geyrayê ama interesant ma cayê ra şiyê cayê Suriye zî zaf wina eminî estîbî. Ma vajê kozikê eskeran estîbî. Winiyayê kesî ra kimlik winayê ma nêşayê cewabê înan bido. Şansê ma bibê eskerên de Kurd înan miyan de bî winî ma emin bî yani. Velhasıl heşt mengî bo hala uca de menda. Xanıma min û qeçkanê min a verê min yani. Pardon ez des mengî menda Sûriye û Sûriye de ew heşt mengî qeçandê xo yan xanima xo dima uca de menda. Ez heşt mengî ê amey Swêd ez yaman Swêdî ya. Tam, tam na ara de persê da me esta. Nîsana 1983 de ti şî Swêd û uca de ca bî. To tiya de heyatê do newe dest pa kerd. Ti şenê ma rê derheqê cuyayîşê xo yê Swêdî ser o ma rê tayn înformasyona bide. Ti zanê İsmetê ma. To tiya de sekerd, hayatê to de çi ame virnayene, tenekê behsê nîna bikerê rind beno dima ma bikewê êdî êdî modelê Swêdî perwerde. Ya yanê cuyê heyatê 36 serran wina dîrê deqan de vatiş terekê zehmet o ma de dîrê deqan de biqedêna. Nika heme heme ma vajê sirgûnî kesê sirgûn biyê pêro serrên di di hîrê çar panc yanê hêviya înan esta ki ê do ageyrê yanê. Meşt ageyrê bîro ageyrê yanê ti ma vajê fizîkî welatên dinê ama mezgê to hişê to welat esas welatê to diro yani uca diro. Ti ne ka destê to ne karên gînê ne ti şenê çiyê biwanê ew fina ambazê to estê ê hepis de ezabê wijdanî esto ti fehm kenê sew qeçê îna estê ti wazenê îna rê yardım bikerê û vila. Yani min xeylê cuyê yani heyatê kesê sürgünî biyê sürgün biyê wend pêro no psikolojî dirê. Pêro yani ama pêro bê istisna yani bê istisna ê ma zî eynî winî bî yani. Eynî winî bî. Em sara gêrê di per yani ê uca de yani wextê to ra şiyê uca psikolojiyê ê koçberan pêko xirab o yani. Winê ma fam kenê. Ne, ti zanê çi yo? Ne, ne, ne. Ez nêvaja psikolojî xirab o da. Ez nêvaja psikolojî xirab o da. Destpêk wina wa ti nêzanê tu do çend bimanê yani. Ti nêzanê tu do çend bimanê û do Mesela ne çi ya çi rê ne qayil niye? Mesela ti 36 serrî yo Swêdê de ca biyê qeçê to uca biyê girdî artık Swêd biyo welatê to. Hala zî mezgê to welatê to yo ma vajê Kurdistanî ser o yo. Amedî ser o yo. Ez behsa çi ra kena? Ez ez behsê serranê verênan kena yani. Ê hîrê çar serrê verênî ez behsê înan kena. Behsê nikay nêkena. Nika çîna o. Nika çîna o. Ê dîrê serrê verênî estê ya. Wextan kes zek telî ser o bo, zek tewqa adirî ser o bo ha. Ê ez behsê ê serran kena. Ê ma zî eynî winî bî yani. Ey dima ke hêdî hêdî qerar dano ke yani mesela tu wexto ke yenê welatin do xerîb te heme çî sifir ra dest pa kenê. Tu bi xo zî hemo tu zanê. Tu ziwan nêzanê, tu kultur nêzanê, meslegê to goreyê tiyayî nîyo. Yani tu heme çî sifir ra dest pa kenê. Ama seba ke tu bişê sifir ra dest pa kerê, pa bikerê û bi ser kewê gerek waştişê to bibo û cesaretê to bibo yani. Yani cesaret û waştiş to hetê çi nêbo çiyok to gamî behs keriya kes şeno dekewo bunalım yani. Xeyli winî yo ez merdim zana ke 40 serro tiyana dirê 40 serro tiya dirê hewna nêşenê şirê tasnê aw bûrê yani. Hewna nêş tasê aw ma vajê nanê bigêrê firnê. Ne ziwan misayê, ne meslegê misayê, yani barê nê dezgandê sosyalê barê. Ama ambazê ma bolî estê ke zaf zafê ci estê ke tiya de mektebî wendî, newe ra wendî, ma vajê ziwan misayê, huner misayê, qeçê kerdî girdî. To üniversite, zankok Sweden wende? Swêd de min çend qursî perwerdî ser o wendî. Perwerdî ser o mesela mamoste grûbê xebatê grûbkî mamosta miyan de mesela o bikarardişê teknolojiyê ragihandinî mesela internet perwerdeyî seni beno min çend qursê winayî wendî. Çirê min wendî? Çiki min waştê ez biba mamosteyê do baş. Mi waştê ki ez kar de xo de xo ravey bera yani û ne mi tenya yani xeylê embazê ki wina fikirênê wendî tiya yani xeylê mi gama bînê mesajê embazê ma Ehsan Esparî dî Espanî Ehsan Esparî zî mesela Diyarbekir de Amed de eğitim qedêna ey zî beşa Tirkî qedêna ama Swêd de ey newe ra wend bî mamosteyê ma vajê tarîx yani sosyal bilgiler tiya Swêd de. Newe ra wend. Xeylî embazê ma wina yani tu biwazê xo raver berê winî beno. Wext welhasil dima min dest bi karê mamostetî yani verî qursê Swêdî ke tayê gerek kes heta deraxê Swêdkî bizano û ey misan tepiya seba ke pedagojîk formasyonê min welat ra estibî dîploma min a mamostetî estibî a dîploma ser a serrê ser û nîm ceribnay ez biya mamoste û bo awaya 36 serrî min mamostetî kerd. İdarekerdoğey û perwerdeyê Kurdî kerd to uca de. Tabi tabi to to no are de kerd to tabi to dersê Kurdî da qayla derheqê modelê mesela perwerdeya Kurdî Swêdê de tenekê ey ser o ti vinderê yani na model senî yen ameya viraştin, senî asena û biyanî, koçberî senî ci ra fehm kenê, derheqê ney de tayê înformasyona bide rind beno. Tabî ma do nêşê vêşî behsê backgroundê ay bikerê, yanî ma vajê senî bî, çirê bî, sebî, ez do behsê netîcan bikera, yanî behsê serrê şerî, şerê cengê dinyayê didini, işte koçberî, ez ay ser ra gam kena. Bes nika Swêd de Goreyê îstatistekê di îstatîstîkanê ma vajê 2021î ma vajê 180 ziwan qisey beno 180 ziwan ê ziwana ra nezdiyê 100 ziwana ders yeno dayîn no goreyê çi çi yeno dayîn no goreyê qanûn yeno beno qanûn sebano qanûn no qanûn 1975 de parlamentoyê Swêdî qebûl kerdo o qanûn vano ke Vano kesê ke kê xo de bê swêdkî bi ziwana qisey kenê, heqê eyna esto, heqê ê ma û pîyan esto ke domanandê xo de yanî qeçikandê xo de perwerdeyê bi ê ziwanî perwerdeyê ê ziwanî biwazê. No qanûn o. No jew. Didi kesê ke yenê Swêd Swêdkî nêzanê ema wela kesî ez vana yanê domanî yanê wendekarî şagirdî Swêdkî nêzanê eyna seba ke bişê embazê darax de înanê serrê ci eynan ra sinifê de biwanê mamoste înan rê tayîn kenê ê dersan zafêrê dersan bi ziwandê înan a dersêk teorîk yanê ziwan cê lazim o ziwandê înan ê mamoste musnenê ci. Û ey dima qanûn esto vano pêş verdibistanî yanî qirêşî gerek winî xo plan û program bikerê ke domanî hem ziwanê xo yê mayke dayike hem jî ziwanê swêdkî bimusey. Nê pêro qanûnê yanî. Gore nê qanûnî kurdan zî ma vajê 1976 de dest bi perwerdeyê kurdkî kerde. No grûbên Uppsala dest pa kerdo, grûbê. Ey dima hetanî ewro perwerdeyê kurdkî esto yani. Heta ewro esto. Ez winêna kağıta xo ra ki îstatîstîkê tam raşt kî vaja to rê. Peki, mesela, no tene qandê Kurdan niyo mesela nezdiyê yani ma perwerde 180 ziwan yeno perwerde kerden. Daha vêşî nezdiyê 100 ziwanî yeno perwerde kerdiş. Yani perwerde pa esto. Kurdî des ziwanan de Kurdkî yani çi Kurmancî û Zazakî û Soranî hîrê heme leçeyê pêmiyan de ma des ziwanan de girdan miyan de des ziwanan de girdan miyan de Kurdî yani rêza sireyê panjî da yani. Peki hejmara Kurda Swêdê çendê na? Humara Kurda. Ez ya nê hejmarî ke kesîn yani wina qet'î ke vajo hejmar hendayêna bol raş niya ama konsensusê esto çoşmeyê 120 000 filan. Peki nina çende ce yani çende şagirtî estê yani ma wazê wendoxî estê ya zî ziwanê perwerdeya Kurdî benê pa? Ez eyrê to rê vaja Bow ez îstatîstîkan resmî to rê vaja resmî. Goreyê îstatîstîkanê nê dewlet amorena yani her aşmî her aşmî menga des menga desî de yani ekîm de. Dewlet mekteban de amorena çend mava kamcî ziwan ra çend wendekarî yan jî şagirtî estê. Goreyê îstatîstîkê dewletê 2021î 6130 6130 doman yan qeçekê Kurdan dibistanan de Swêdî de estê sinif ra sinifa yewî yan jî jewî ra hetanî new. Sinifa jew ra heta new. Yani o temel eğitim tiya de new serrî yo. Jew ra heta new 6130 estê. Neyna ra 9158 şagirdî beşdarê perwerdeyê kurdkî benê. Nê sinifa jewî ra heta sinifa newî ke pêşdibistan dersa hetkarî ê kişinê dersa hetkarî tiya ci bina studî handêrnî û lîsey zî ti tewr kerê eyna zî amorê sero çoşmeyê duwês hezarî yanî çoşmeyê duwês hezarî şagirdî yanî talebeyî yanî wendekarî kurdkî wanenê Swêd de no keno serra 57 yani şagirdê Kurdê ki Swêd wanen dibistanê Swêd estê înan her sey ra 57 ci beşdarê perwerdeyê Kurdkî benê. Peki şartê şartê ke qeçekî bişe desta bi perwerdê ziwanê dayîk bikerê çi çi yê? Şerto muhîm gereke kê xo de bê Swêdkî ziwana qisey bikerê. Didi o ziwan gerek ziwanê înanê rojane bo. Yani gerek wexta ke jewî de qisey kenê fehm bikerê ke ê savanê. Hîrê gerek grûbên de panc kesa ra ma vajê virazîyo belediyeyên de ama nê şertê no şertê peyînî bol goş nêdanê po nê nêdanê pa yani ez zana grûbêkê di domanan ra ya da di qeçan ra virazîyay jî estê hîrê ra zî virazîyay zî eştê. Nê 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 şertî wina nê nê şertî lazim şertê muhîmî nê ew jûna esto muhîm o gerekê ci rê mamosteyên do yani mamosteyên da ki bişo na ders bido bêro peydakerdiş. Nê nê şertê en muhîmê yani. Peki Swêdê de bi çend awayana perwerdeyê ziwanê dayîk esto? Hîrê. Hîrê awan esto. Jew seba ma vajê verdibistan ma vanê. Ma verdib qirêşi û ze verdibistan grûba xebatê vateyê de standart kerda. Verdibistan de esto uja de dest pa keno. Uja tabî wendiş û nuştiş niyo. Yani bi kaya, bi muzîka, bi bi ma vajê spora, bi resma ziwanê eynan aver benê yani. Ziwanê eynan aver benê. Mamosteyên ci rê tayin beno, o ziwanê eynan zano, mamosteyên beno yan bena ê bi ders danê. O o awayên o. Awayê didi dersê ziwanê dayikê yani yani ziwan misnenê ama tenya ziwan niyo. Programî miyan de awayên do basic yani şenik ma vajê tarîx, coğrafya, kultur nê pêro estê programî miyan de. O sinif ra jew ra heta heta lîse o. Heta peyniya lîse ci rê vanê dersê ziwanê dayikê. Feqet nê no zî awayên o yani. Ci rê vanê perwerdeyê ziwanê dayikê. Ziwan misnenê. Dersna babetna zî esto ci rê Swêdkî vanê studiehandledning ma vajê dersa hetkare ya. Mi va ya şagirtî newe yenê welat ra ma vajê sinifta çar ra mo ê sinifta çar de ca kenê ama ziwan nêzano yani matematîk fehm nêkeno kîmya fehm nêkeno yani ziwanê bînan fehm nêkeno ey rê mamosteyên do yan zî mamosteyên da ê ziwanî zano tayin kenê yan bi ê şagirtîya ê telebîya piya kewnê sinifi yan zî mamoste eynî ders şagirtî vejeno teber odayên de can ra de ders dano ci. Peki kek Ayder. Nê hîrê awayî estê. Çirê Almanya de çoşmeyê hewt nezdiyê yani çoşmeyê milyon û hewsey Kurdî estê labêle nezdiyê. Hîrê hezarî domanî tenya beşdarê perwerdeya Kurdî benê. Heta hete bînî ra Swêdê de 1020 yani 120000 Kurdî estê. Duwês hezarî domanî û gencî beşdarê perwerdeya ziwanê dayik benê. Yani sebebê nî çi yo? Mesela Almanya de ma vanê 1,7 milyon Kurdî estê. Perwer êk perwerde benê bol kemî. Sebebê nê çi yo? Gorê min gore tan sebebê esasî estê, tan sebebê zî detay estê yani. Sebebo esasî qanûn o. Sebebo esasî qanûn o. Çike Swêd de yew qanûn yani jû qanûn esto û heme cadê Swêdî de o qanûn ravêreno. O qanûno gama bîn min şima rê behs kerd. Ez nêwazena dubare bikera. Yani kesê ke kê xo de bê Swêdkî ziwanê qisey kenê heqê înan esto ke bi ziwandê xo ziwandê xo bimusê mekteban de filan. No jew o en muhîm o. Almanya de şiyês eyaletî estê winî nîyê? Ez tam kena şiyês eyaletî. Şeş eyaletî. Şeş eyaletan tenya de Kurdkî esto. Şeş eyaletan de esto. Ê bînan de çinî yo. Alaqa bol keno. Çi sebebê ne çi? Ey sebebê ci tu min ra pers kerê jew sîstemê siyasî yo didi ma vajê dewlet senî winêna nê meselî ra. Dewlet senî ne winêna meselî ra. No kişt ra Swêd ba gorê min Ewropa de heme welatan başêr yo. Mesela Almanya de yani ke kere kes wina nêfî raştey esta. Serrandê 80 de Kurdêk amey Swêd bolkê ci wendey bî yani. Wendey bî, en ci lîse qedênaybî, üniversite qedênaybî. No tenekê tesîr keno yani eyna ma vajê muhîmeya ziwandê xo musnayîş û ziwanê xo seviknayîş zanayê seviknayîş yani koruma zanayê yani no kişteno ê Almanya tersê ney xeylê ci karkerî bî yani êk êk amey heta ki neyna no mesela fehm ke tenekê vêşî bî ba min polîtîka dewl jew qanûn qanûno jew polîtîka dewleta abî Swêd de tu wexta ku ziwanê xo biwanê tu ziwanê xo bizanê tu doktor bêjî to ra pers kenê yani wexto to gênê kar to ra vanê tu kamcî ziwan zanê yani ê ke ma vajê ze to rê ze merît yeno hesibnayîş yani tu doktor bê tu mamoste benê şenê bibê tu şenê bibê ma vajê şêwirmendo şêwirmend tu şenê bibê tercüman ama tu çi çi benê wa o bê ke tu ziwanê xo bizanê biwanê û binusê o zî to rê beno estareyên ze ze emin yani merît yani. Çünkü tu doktor bê ma vajê nêweşê to ki Kurdkî zanê do bêrê yani. Fehm kerê tu yani tu da înan gerek tu fehm bikerê. Tu mühendis bê jî winî tu do bivînê. Yani tu çi kar bikerê winî bibê. Tu tunelbana de yani metro de bilêt biroşê zî ma vajê mişteriyê to yê ke rêwiyê ke ma vajê Kurdkî bizanê ziwan Swêdkî nêzanê gerek tu ci rê îzah bikerê. Welhasil hemû meydi qadê cûy de ziwan zanayîş du ziwanî yan zî vêşî ziwanî biyayîş merîtên do baş o komelê Swêdî yani civakê Swêdî. Peki seba perwerdeyî ziwanê dayîkê mamosteyan senî peyda kenê? A zî persêna rind a, weş a. Nika verî tabî emin estbî. Ma tiya de ê ke kê welatê xo de wendibî, dîploma înan a mamostetî estibî, tiya ziwan misayê, serrên ser û nîm pratîk kerdin, ê tayîn kerdî. Û çend serrî zî Stockholm û Göteborg de Üniversiteyê Stockholm û Göteborgî de seba mamostetîya ziwanê dayîkê beşî akerdî. Uca de xeylê kesan wend bî mamosteyî ê tayîn kerdî. Nika zî ê ki ma vajê welat ra yan senî beno ez to rê ey finê ey îzah kere ki mîlet fehm bikero ma hesabanê. Nika mesela tiya mamostetê mamosteyî ê heme dersan merkezî tayîn nêbenê. Merkezî yanî winî tu Tirkiye de bakanlık keno çin winî çino ya walî keno ya qemeqam keno ke çin winî çino. Mektebê yani dibistanê rê ke mamoste lazim bo îlanên dana a mektebê îlanê dana gazetan yan jî dana internete vana min rê mamosteyên do ku wêrê wahîrê nê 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 xusûsiyan o lazim o. Kesêk ê xusûsiyetî cihet bibê ê muracatê karî kenê. Wexto muracatê karî kenê cadê karî işte mamoste ê mamosteyek ê ziwanî danê eyna re jew û midûr belkî jûna didi mülaqat kenê yani. Mülaqat kenê. Tabii verî winênê kê müracaat kerdo yani. Winênê kağıda ra ê ke şenê tam mavajê bi ci yenê qandê karî benê karî rê eyna weçînenê veyndanê mülaqat mülaqat re eyna re jewî weçînenê. Tabii verî winênê erge ke diploma ciya mamostetî esta ya çin ya. Wexto ku çinê bo zî winênê ê bîna ra yani eyna ra miyar eyna miyar ê en rindî gênê tayin kenê. Yani no selahiyetê müdûran dir o. Ya müdûrê yew yew mektebi yan zî her belediye de müdûriyetî estê ke winênê perwerdeyê ziwandê dayîkî yani. Kek Eyder to welat de nezdiyê 20 serran, Swêd de zî 36 serran vêşî karê perwerdeyî kerdo. To gore seba perwerdeyê perwerdeyên do baş faktorê esasî çi çi? İsmetê ma xeylê faktorî estê. Fakat belkî 20 faktor esto kes amoro. Gorê tecrübeyê min faktoro esasî mamoste o. Mamoste. Yani ku mamoste mamoste rind mamoste do resaye bo yani senî mamoste do resaye û jîhatî jew beşa ke dano bizano ki Kurdkî ders dano gerek Kurdî bizano rind bizano gerek zaravandê bînanî jî nêşo qisey bikero tenekê fehm bikero gerek formasyon yani ke, ke dersa matematik dano gerek matematik bizano fizik zano fizik bizano tarix zano tarix bizano jew didi formasyonên dê ciyê mamosteyê do pedagojik gerek bibo yani wendişên dê ciyo pedagojik gerek bibo gerek bişo mesela wexta ke yani doktorên senî ke doktorey waneno nêweş yeno ciheti tunênê winêno nêweşî muayene keno tahlilan û virda wêda ey ra çiyê virazeno ey ra çiyê vejeno yani ey ra reçeteyên ci rê yazı keno teşhîsê ronano mamoste zî eynî wina o yani ma vajê pedagojiyê ci yani kompetensên do pedagojîk wexta ke bibo ihtiyacê wendekarandê xo sinasneno ihtiyacê ma û piyandê înan zano zano do înan ra senî bido tay problemê vijênê şeno înan hel bikero wexto ke ma vajê hîmê pedagojîk ciheti çinê bo zehmet o ginî çiyan bikero yani. Hîrê dinyayê ma yê nikayî de bol muhîm o mamoste gerek wahêrê kompetensê do ma vajê komelkî yani sosyal bo. Bişo bido bido bigêro yani. Bişo ambazandê xo de kar bikero. Bişo ma û pîrê qeçkanê bido înan rê bi kêfweşeya malumat bido heqdê ma vajê wendişdê qeçkandê înan de filan. Bişo qeçkandê xo ra hes bikero. Ambazê înan nêbo ama ci ra hes bikero. Qeçkan yani vana wendekarandê xo ra hes bikero filan. Yani welhasil yani kompetenso ma vajê faktoro en muhim mamoste yo. Wextek ti vajê filan mekteb rind a yeno wextek jû vano filan mekteb rind a, filan dibistan rind a, filan wendege rind a, o yeno o mehele ki wija de mamosteyê başî estê yani. Yani kompüter, bîna, roşin, kalorifer, nêza çi nê pêro tesîr kenê. Feqet mamoste esas o yani, esas. Kek Ayder, heta nika to des kitabê dersî nuştê. Kitabê to wendegehanê Swêdî de dersa Kurdî de yene wendiş. Tenekê nîna ser o şenê ma rê çend çiya biyare ziwan. Wexto ke min dest bi mamostetê kerd. Kitabê Kurdkî min 84 di tiya dest pa kerd. Kitabê Kurdkî ders çinêbî. Çinêbî. Kitabo sifteyên 85 di jû jî 86 di em bixwînin em binivîsîn vijiya. Min roja ke dest bi mamostetey kerd ez bi winî çimêna winiya nê kitabandê Swêdiyan ke min va rojên ez şenî şena kitabên wina viraza hem ma Kurdkî tiya de bikar biyarê hem welat de bikar biyarê. Zixwe welatî zî qedexe bî yani. Ebi o çima winiyan ci ra kitabê min o sifteyên neway de vijiya ê kitabî ma heta nika hîrê finî çap kerdo o kitab. Nezdiyê 6000 roşiya Swêd de 6000 kitab rotiş mekteban de amao vilakerdiş. Yani çiyên do girdo yani çi grub da werdiyete yani grubê ma vajê welatê niya. O kitab ez winiya ke ma vajê şagirtê wendekarê telebeyê ke yenê ma hete xora herfanê Swêdkî zanê. Tay herfê ma estê yan zî vengê ziwandê ma est ke Swêdkî de çiniyê yani. Mesela ma vajê çe ma hete esto eynan zî bi awayan de esto nezdiyê ci yo. Ema ê veng eynan de esto işaret zeyê ma niyo awan ayo. Ma vajê qe eynan de kuyo ma hete qe yo. Xeylê herfê winayî şe mesela şe Swêdkî de nezdiyê 20 awa yeno nuştiş. 20 awa. Ewniya ê ma ma vajê şe ama noqtan yenê. Welhasil mi kitabê seba temrin yani alıştırmayê nê herfan viraşt. Kitabê min o sifteyên ey sero. Ey dima heta liseyê mi kitabî nuştî. Eyna ra xeylê ci çend finî biyê çap çapiyayîşî biyê. Swêd de kitabê dewlet çiniyê yani. No interesant o ki millet bizano yani. Dewlet kesî mecbur nêkena ke şexsî bixwe me yan zî komelê nîne amade kenê. Nê. Kitê weşanxaneyê amade kenê. Weşanxaneyê goreyê goreyê prensîbandê bingehîn yê perwerdeyî kenê. Çi çiyê nê prensîbê bingehî? Ma vajê zaf ciyê ci estê ya ê çand çihar lingê ciyê muhîmî estê yani. Demokrasî, demokrasî ma vajê jûbiyayîşê cin û camêrdan, ma vajê hetkareya miyanneteweyî, ma vajê hetkareya xomiyayî nê nê hîrê lingê hîrê lingê muhîmê sîstemî yê yani. Û xeylê çiyê bînî estê. Peki nê sistemi ma qısa xo biqedîne persê me esta tam Weşanxaneyî gorey nê sîsteman ma vajê nê prensîban û gorey programê her dersî yani. Her dersi program de amo nuştiş do çi çî bêro wendiş yani. Gorey ey emi virazenê yani ma vajê kitabî hazir kenê mamostey weçînenê. Dewlet yan zî mekteb yan zî midûr yan zî îdare nêşena mamosteyê mecbur kero vajo ki tu do filan kitabî biherînê yan filan kitabî nêherînênê. Heta ke ma vajê sûcê ırkçılığê çîmiyê wina nêkerê. Kek Heyder no modelo me Swêdî bol baş o. Rojê ma vajê welato ke ma tede ciwîyenê ma vajê bibo ma sîstemê do pergelê do demokratî bibo şeno welatê ma rê emin bo ma vajo mînak bo. Tabii min finê Diyarbekir de eminê estbî, semînerê estbî, min uca de pêşkêşiyê kerd, min va ma sîstemê do senî wazenê. Tabii belkî rojê ma mi kerê. Ma ma belkî ney ser o zî programê virazê. Yani çirê nêbo? Tu sîstemê do demokratîk prensîbanê demokratîk tayê prensîbanê demokratîkan ra awan bikerê newe ra. Bo tu rê çên vaje tiya ra hema parantezê. Sîstemê Türkiye ku nika esto sîstemê do nijadperest, ırkçî heta ca ca faşîst o yani. Yani raştkerdişê nê sîstemî mumkun niyo. Ti nêşê nê reforme bikerê yani. Nê sistemî gerek ti orta ra werzanê newe ra prensîbê de ma vajî miyanneteweyî yani internasyonal wa demokratîk ke tu însanî bikerê merkezê ci heskerdişê însanî bikerê merkezê ci sistemê do wina ke kes awan bikero o sistemê kitabanê ê Swêdî zî ze perçeyên de ci. Welatê bînan zî Ewropa zî esto. Ti şenê bikerê. Yani öğretmena mamosteyan mecbur nêkerê ki kitabo ki ma vajê dewleti viraşto seredê ci de işte jew bayraq rona, jew Türküm doğruyum rona, o bînî matematik ya o kitabê matematik mi dî. Kitabê matematik Türkiye de mi dî. Ripelê ti çex kenê resmê Atatürkî. Ê bînî İstiklal Marşı, ê bînî Gençliğin İtihabası, ê bînî ma vajê bayraq nida şî. Yani alaqey neyna û matematikî piya çinyo. Ti fehm kenê sevano. Sistemê de wina ırkçı yani. Peki Kek Ayder to serra 2012 Swêd de xelata pedagojiya şaredariya Westerosî girota û 2013 zî Swêd de zey mamosteyê peşeng yani İngilizî vanê advanced teacher ameye weçînayîş. Na xelata ke to girota û mamosteyo pêşeng sero ti dê ma rê çî biyare ziwan? Nika xelatê min seba o appên qeçka ma viraştiya application. Uygulama yani. Ma viraşt seba domanan namedê alfabeya Kurdî. Nika no su ew bajaro ku ma tede bî her serre her kategoriyê mamostan de yani ê lise, ê pêşdibistan, ê ma vajê ci rê vanê grundskolan, ê dibistanê sinfa jî yewî heta newî her serre mamosteyê rê xelat dayê mamosteyo ki çiyê do newe kerdo. Çiyê do newe yani ey perwerde de çiyê do newe kardê xo de çiyê do newe metodên do newe materyalên do newe filan kerdo eyna rê xelat dayê. Mi zî a alfabeya min alfabeya Kurdkî ya aplikasyonê ay viraşt û ay ser ra seba ay na xelat dê ma. O ma vajê Swêdkî ci rê vanê första lärare ez a grup da sifteyên de biya. Nê Swêdan cêgerayîşê kerd ki va ki yani nê mamosteyê ki dibistana de kar kenê sera desê înan sera desê înan bi awayê karkerdişê xo, materyal karkerdişî, peywendiyê ciyê bi embazandê xo ya bi xeylê ciyetan ra nê ê mamostayan ê serya neway rindêrî kar kenê yani. Û her ser eyna ra tay weçînayî ki ê bibê ze rêberê ê mamostayan de bîna. Û ez eyna ra jû biya ez weçînaya û mahşa înan jî vêşî kerdî tabî. Min cadê kardê xo de embazê xo yê newey mi ê resnayê yani. Ez karê min o esas o bî cadê kardê semînerî dayê înan û filan. No sistem hewna Swêd esto yani. Kek Ayder ez êdî êdî bîra ser gruba xebatiya wateyî. Kek Ayder to û çend embazan de xu to çend bi to û tu çend embazan de xu ya 1996 de Swêd de gruba xebatiya wateyî awan kerd û redaksiyonê kovara wateyî sifteyîn de ca girot. Tiyê nezdiyê 26 serrî yo ke xebata xu ya dimilî ser o gruba wateyî ya gruba xebatiya wateyî de dewam kenê. Na xebat ser o ti de çi çî vajê? Armancê gruba xebat yan xebatiya wateyî çi çi yo û çi karî kena? Gruba xebatê vateyî zek to va ma Swên de awan kerd, ma 50 embazî bi wextan. Sebeb yani hedefê ma, armancê ma yew tenya bî. O zî seba ma vajê ziwandê ma yani kirmanckî ya zî dimilî Swêregijî nika ma goşdarî kenê do bêşêrî min ra dimilî bikar biyara. Ma seba ke bibo ziwanê do ziwanê nuştişî ci rê tayn formê ma vajê müşterekî lazim ê yani. Yani alfaba müşterek lazım a verê heme çî, gramerê do müşterek lazım o, raştnuştişê do müşterek lazım o, ferhengê ci rê lazım o. Nika nê çar heme nêbê ziwanê nêşeno bibo ziwanê ma vajê ziwanê nuştişî. Ma na mesela zana yani. Ma na mesela nê embazê ke ameyî pêhet nê hemin ma na mesela zanayê û ma kombîyayîşê kerd xo de ma va ma nê xebatanê xo gerek periyodîk emi kerê dewam kerê. Ez çend nimûneyî bida şima do fehm bikerê nê embazê ma pêro nê nimûnan danê edo zî bida. Mesela ma vazê na zamîrê şexsî. Zamîrê şexsî grûba yewin e. Ma ze grûba vateyî ze standard mesela ez, ti, o, a, ma, şima, ê ma vajê tercîh kerdê. Ema bê neynan zî ca cayan de mesela ez rê vanê e, ti rê vanê to, tu, tu. O rê vanê ew, aw, we, wi, ay, yo, yu, wo, u. Bow. O ra yew, di, hîrê, çar, panc, şeş, hewt, heşt, new babetê bînî estê. New babetê seba, seba o ez vaja o ameo, tayn cayan de vanê wo ame, u ame, yu ame, yo ame û filan. Ay rê jî winî yo. A mesela vanê ya. Ma pêro zey pê vanê. Şima tayn virnayîş esto, sima esto tayn cayan de. Ê rê zî yanî ê yenê vanê yê, yî, î, î. Nika bifikirî, nika nînan pêrin biyara pêser nezdîyê 20 babet esto. Nika nê 20 babetî ziwandê nuştukî de to senî binusê yanî tu kitabê ders binusê ma vajê Xerzno de kitabên bêro bikar ardiş ci rê vajê wo, ma vajê Hedro de kitabên bêro bikar ardiş ci rê vajo ma vajê aw yani oraya. Ma vajê işte Dêrsim de bêro bikarardiş ci rê vajo û nêza cara çîne. Nika no ziwan no no awaya ziwanê nêbeno ziwanê nuştekî yani ziwanê nuştişî. Coy ra ma ma va ma tayn formê muşterekan ma vajê bivînê. Ma wexto ku vana ma embazê ke cayandê ciya ciya ra ameya. Embazê ma Dêrsim ra estê, embazê ma Çewlig ra estê, embazê ma Pîran ra estê, embazê ma ma vajê Çêrmûg mi va estê, Diyarbekir ra estê. Yani xeylê caya ra estê. Peki hususiyetê na grubi grubi yê mühimi çi Hususiyetê inan vêşêrî hususiyet ci jew yew ya hususiyeto muhîm yani en muhîm ma ma Kurdê yani ma xo Kurd Kurd zanê ma xo Kurdê ma xo Kurd zanê ma winî işte ê yani ta işte Zazay Kurdî niyê işte Zazayî millet nayê za çi ma du qurşê xo nêdanê fikrê winasîna di ma alfabaya Celal Bedirxanî bikaranê alfaba ki kurmancî bikaranê ma a alfaba bikaranê. Hîrê fikrê ma siyasî şenê ciya ciya bê ama ma seba ma vajê ziwandê xo ma xebat kenê pêro. Ma vajê ma grûbên de ma vajê ideala yani ideal no no mane de vanê her kes her kes gorê gorê imkanandê xo beşdar beno. Kes kesî mecbur nêkeno. Ma xo bi xo finanse kenê yani. Karê xo ma bi xo kenê, ma heqê reya xo bi xo danê, masrafê xo ma xo bi xo danê. 26 serr ma nê karî wina kenê yani. Ama tayê ta Ta kena ta ta bikeware te qisana xo zî vatena xo zî xo vîra meke. Yani bi kilmî yani wa emine temaşakerdoxê ma fam bikerê bi kilmî armanc û hedefê grûba vateyî xebatê xebate ya vateyî çi çi ye îna zî no emin de eminan de xo ya baş tercüman de xo ya biyare ziwan rind beno. Mi gam bîn behs ke. Mi va ke mi va grûbe embazê ke cayanê ke ma vajê dimilî qisey benê, qisey bena, dimilî qisey bena, wija ra yê, pêro wija ra yê. Wexto ke ê yenê ma ma vajê standardkerdişî ser o ma vajê girweyênê. Wexto ke ma standardişî ser o girweyênê, ma waryantê çekuyê, çekuyê, kelîmeyê pêrine ma vajê ma pêrini qeyd kenê yani. Kotî dî çî rê sevano. Mesela nimûneye do bida, nimûne de gambîne do bida. Embazê ma pêro danê edo zî bira. Morjla, morjla ma sûk di vanê morjla 27 28 babeta yena nuştiş. 28 babeta yena nuştiş. Nika tamam çiyo folklorik wexta ke binuso kamcî herêm de, dew de, qeza de çi varyant bêro karkerdiş, bêro bikarardiş ges gerek ay binuso. Ama ti wexta qalê perwerdeyî û dibistanî kenê. Gerek ê standartên de to bibo. Yani ê heme ê dünyay pêro winiyo. Ma mesela uja de morcela girota, ma jew girota. Yani jew ma vajê ma ez nêwazena biwana tiya serê şima bitewna. Welhasil armanco sereke seba ziwanê nuştişî formê muşterekî peydakerdiş yan nek peyda estê xora estê yani tespitkerdiş tespitkerdiş formê muşterekî kişta gramerî kişta çekuan yani keliman û kişta ma vajê ferheng yani ra û kişta rastnuşiş yani imla ra imla ra nê heme çî mesela to belkî diyo ez eminî bimisna tiya to belkî nêmisna ama ê ki ma temaşe kenê bivînê mesela no ferheng 35,000 kelimeyî ma tiya darê kerdê yani. Ma ê standartî zî nuştê, ê standartî zî nuştê, belkî ney dima zî ma şeş hewt ma vajê kombiyayîşî kerdê. Eynan zî dekerê do bibê du ferhengê winayî yani. Eminê ma yê rastnuştişî esto. Ez ey zî bimisam. Yani çî senî binusîyê bêrê nuştiş. Ê zî o kitabê ma zî esto. No do zî fina newe bo filan. Yani vate xora kovara vatey ez bawera 73 amorî vijê heta nika. Tamam, ez verê ey eminê me yani şima heta nika çend kombiyayîşî yani komxebatî viraştê? Ma 35 komxebatî viraştî. 35 ama her ju her ju en tayn 5 rojî ramena. Her komxebata ma en tayn 5 rojî ramena. 5 rojî şewra 8 ra ma dest pa kenê heta saet 4 5. Neyna ra sifte tabii ma Swêd dikerdê. İmkanê ma yê welat şiyayîşê ameyîş çinî bî. Ma nê kombiyayîşê xo, komxebatê xo Swêd de viraştê. Ma Almanya de viraştê di teney. Ew nika nê peynî pêro zafêrê ci pancêsî vêşêrî ma Amed de, Diyarbekir de viraştê. Ma di teney Başûr de viraştî. Dêrsim de ma di hebî viraştî, Çewlig de ma viraştî filan. Yani pêro pêsero 35 kombiyayîşî ma heta nika viraştî. Peki yani kombiyayîşê şima o yewin ra û pey heta peyneyîn de ê ki grup de ca gene çend kesî şenen îna ra çend nama vajê ma rê? Ma sifte ra heta nika ambazê ki grub de yani tabi ziwanê min nêwazeno vajo da ma panc kesî bî kek Mizur dîrê rojî verê ney wefat kerd. Ma nika mendî çear tenî. Ma nika çear tenî. Wexto ke ez vana kek Mezur wefat kerd yani zerya min dejena yani tewena bi raştî. Ma çear tenî mendî. Embazê ma İhsan Espar, Malmisanij, Mehmet Selim Uzun û ez. Ma çear tenî mendî. Tabii ma grub zaf genç kerdî. Yani grubê ma destpêkê de ma miyan de embazê cinî çinê bî. Nika 4-5 embazê ma cinî estê. Wendeyê pêro üniversite wendê en tayn ci û embazê ma bînî zî pêro ma vajê wendeyê gencê. Ma grub zaf genç kerdî yani. Peki heta nika çend humarê vijayê? Humarê vatey ti vanê ne? Humarê vatey. 73. 73 İstanbul'da nika çap bena. Verî hem İstanbul'da hem Swêd de çap bîye. 2000 tepiya İstanbul çap bena. Weşanxaneyê vatey esto. Ê çap kenê yani. Ê embaz çap kenê. Peki ma vaje ê ki aboneyê şenê ma rê teknîkî çend şey vaje. Çend aboneyê vatey estê? Yani seba ez detaycı nêzana. Ez ez aboneyê ci torê eminê vajan çünkü embazê ma gunê nê karan estê. Fakat ez şena torê de ma binûsa çend aboneyê ci estê. Ez ana aboneyê ma vêşêrî Swêd û Almanya de û welatî miyan zî estê yani. Peki alaka senin o yani hetê wendişê Zazaki de? Ya alaqe tabi away ki ke vajo ke biwazo hend niyo. Yani nika bi amoro sayeyo en ma vajê kemî ke vajo 4-5 milyonî Zazay estê, Kurdê Dimilî estê. Eyna miyara nika ma vajê mengê hezar vate bêro vilakerdiş hemorindo zaf tayn o ama tu vajê ke ey vêşîrî çî nîno vilakerdiş yani. Ez to rê çîna vajan xo vîra nêkere ey vaja da to xusiyetê ke eminî va da mi o xo vîra kerd bê na grûbe. Grûbna ke wina Dimilîyan de yan zî kirmancanê ke mintiqanê cîya cîya ra yenê û ze grûb kolektîf standardkerdişê dimilî ser o xebat kene çin ya. Na grûb çin ya. Ma nêvanê karo ke ma kenê karo en baş o, ey vêşêrî kar çin yo filan. Winî nîyo, belkî tane zî kenê. Her kes ma mîyan de ma vajê kesê ke nê karî ser o xebitênê pêro ma mîyan temsîl zî nêbenê. Ema bê na grûbî zî hemî çin yo. Verî nuştoxê ma zafêrî hepsan ra bî. Yanî hepsan ra nuştê. Ê embazêk tebera bî, înan nuştê. Êk tebera bî. Êk tebera, yani teberê welatî bî nuştê. Nika bewnê kovar ra tek tuk ê ki teberdê welatî de nuşenê. Pêro nuşteyê ma welatî miyan ra yenê yenê. Kıkıdê şıma neticeyê kombiyayışanê xo senî vila kenê? Ma eyna ma verî ze broşur vila kerdê. Ze broşur sifte ma winî dest pa kerd. Dima ma kovar de mesela ma vajê no işte wesarî kombiyayışê ma do bibo. Kombiyayışê ma komxebata ma do bibo Amed de Diyarbekir de. Kombiyayışê dima netîceyê ê kombiyayışî ma do kovar de neşir bikerê yani ilan bikerê. Nê embazanê ma ra Kek Mehmûd zî uca de ey zî wefat kerd. Royê ey şad bo. Ma uca de kenê. Dima ma ze ferheng rastnuştişî ma ma vajê no ferhengê rastnuştişî min misnaya. Ma ey de virazenê, ey de ça ey newe kenê. Yani çend kombîya şerefinê newe kenê û ferheng min gama bîni misna. Ferhengê ma ma 35 hezarî te eminî ma vajê çekuyî wextan no ferheng Paşa serî verê nêvijîyay, tespît kerdî, nika hewna hewna vêşî. No ferheng do newe bo fina, uca de ma çap kenê û vila kenê. Filan. Ti kak Heyder ti fina sifteyîn ti diaspora amey welat û na ziyareta to ya ê welatî to ser o çiçî tesîr viraşt? Ti wexto ke amey zivirayê welatî. Ez 96 de vijîyan wela ama welat. Verê coy mi waşt bêro nêbî. 96 de ra yani 13 yani 33 ke ma kenê têmiya 13 yani serrana hîrê serrana pey ez ama ez ama ez Anqara de ama cêr. Ez Anqara de ama cêr uca ra çiyan Diyarbekir tabi sûke. Ya yani tabi mi sere de ez xerîbê welatî zaf nêbiya. Yani ma bol şopnayê yani welat. Yani welat de sebeno, se nêbeno, televizyonî vijayî ma winiyayê şar çi weno, çi çi dano xo ra, senî kenê filan. Nê pêro ma teqîb kenê, min rê bol ecêb niyame. Feqet Ez roja siftê ke ma Diyarbekir de bî, roja siftê Diyarbekir de ma şî Diyarbekir. Diyarbekir tabii zaf xişin bîbî, yani zaf gird bîbî. O tenekê ma wexto ke ez uca bîyam, ez o Atatürk Ortaokulu de min kar kerdê. Wextan esker û polîs eşt mekteb ser û uca ra tepiştan berdan. Wexta o ca ku nika cê vanê Qoşî Yolî çiyên çinî bî, lincî bî yanî. Lincî bî. A ray pêro lincî bî. Ma ma ofîs ra heta uca, ofîs ra heta mektebê ma ray çinê bî. Yani lincî ma lincî miyan de mendê. Winî ame. Mektebê ma o kij hepis estbî, hepis virajîyabî yanî. O beş nolî vanê o tenya estbî. Çî çinê bî. Neyse min û xanima xo ma şewra ma weriştî. Ma vale kes ma de wa nîro, ma cand û Bayramoğlu uca cand kê merdimê de ma zî ma uca de mendî. Ma bi lingana uca ra vijiyay, ma xo vereda ofîs, ofîs ra işte o anit, uca ra ma şî verê koy, verê koy ra işte hetanî verê Mardînî ma şî. Yani bawer bik ma kes nêsasnaya. Ma kes nêsasna ha. Yani tay embazê ma yê verênî ki va avukatî doktorî bi ma lewheyê înan dî. Fethi Gümüş ma dî lewheyê ci ma kewtî zerre, kewtî şî, kewtî yazxane de. O zî wina şaş mendî yani tersa çike ê şertî giranî bî yani 96 faîlî meşhûl o mesela susulğîye serran de bî yani mîlet xo ra tersayê o zî wina şaş bî. Ma ewniya ko şaş beno, mi va qet meters ma. Ma serbest ame yani qaşa maşa niyame. Kek Ayder, tu amey welat û to peynameya xwe virna, peynameyê to otlî bî bi biryara mahkeme to ke Diljen. Seba çi ra to peynameya xwe virna? Ya seba seba ke nika ma ze siyasetî ze wexto siyaset kerdê mamosetî kerdê ma vatê ziwan ma vatê perwerde bi ziwanê dayîkê ma wazanê bi ziwandê xwe perwerde bê filan ma no cihet de no awa de ma nêşa gamê da wina ma vajê muşexes konkret berzo. Mi va qe nêbo ma peynamê xo bivirnê na kelîmeyên de çekuyên de kurdkî resmî dekerê nüfûsdê dewlete. Ma winî kerdê yanî. Û ma ma a kelîma resmî mi Diyarbekir dê mehkema embazê ma Muzaffer Xeylanij ko ki jî ma goşdarê keno Homayî ra razî bo û avûkatê ma bî. Ey dawa şopnê û peynameyê ma Otlu ra kerd emin kerd kerd Diljen. Ey nika mesela et, etiya parantezê to mesela ay ser de ez çî fehm nêkena. Mesela Kurdî estê welatperwerê ez nêvaja vanê xo rê vanê welatperwer bi rastî welatperwerê jî. Yaw peyname îna Türk o, Aslan Türk o, Öz Türk o, Ergenekon o, Alpaslan o. Ey yaw nika yanê peyname virna, vir, virnayîş Seredê min û to bo ci rê zaf ne perey lazim ê, ne cesaret lazim o, ne yanê wina ma vajê bilîncên do gird lazim o ci rê. Yanê çi rê nêvirne nêzane. Welhasil min ma ma ca di dî ki ma nê peynamey peynameyê xo bivirnê û tîra bikerê bikerê ma vajê Diljen ma barên xo ser ra berzê yani. Peki kek Ayder yani bol yeno vatene vanê kesê ki yani ma vajê ser zıwandê Dimilî kar kenê ser na doz sero karê siyasî kenê ama qeçkandê xo rê keye de bi zıwanê xo bi kar niyanê. Malbata to de şima Kirdasî, Dimilî an zî Swedî mi qisey kenê? Bu etorê çiyên vaje embazêk ma ki ma goşdarê kenê zanê ez tenya winê niya çend yani embazê ma bînî zî xeylê wina estê. Mesela Ehsan gama bînê min eminê cidî o zî eyn wina o. Qeçekê ma pêro sewiyên do rind de Kurdkî zanê. Yani seba xanima min Kirdasî zana ma destpêk de Kirdasî qisey kerd sewiyên do rind de Kirdasî zanê yani. Sewiyên do rind de ti mi ra mi ra mesela pers kerê vajê ki ti cuyê xo de çi çiyo ki ti poşmamê estê edo vaja ki mi no no aqil mi sere de biyayê ma sere de biyayê çunke xanima mi jî qarşî nêbî mi do sifte ra qeçkandê xo de dimilî qisey bikerdayê xanima mi zî kirdasî bikerde do wirna ma vajê zaravayê wirna şîweyê ma zî do bimisayê ma wi nêkerd feqet keyneka ma winî sewiyên de zana ki redaktorê beşa kurmancî yê Swêdî bîya. Televizyonê resmî yê dewletê yani o seviye zana. Wirna qeçê ma yê bînî zî. Ma ma bê bê kurdkî ziwana kê ma de çinîyo yani. Mesela gruba ma ya WhatsAppî esta ê keyê ma yani qeçekê ma vêvê ma zama me filan. Bê emin ma vajê bê kurdkî uca çin yazı nêbeno yani. Yani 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 wina ma wina wina be istikrare yani gerek ke xo bi xo de samimi bo dima şar zî kesî samimi bivîno yani. Kek Ayder ma êdî êdî yenê peynîya bernamedê xwe çiyo ki ma xwe vîra kerd ez esto biya ziwan ma winî bernameyê xwe biqedînê. Ez zaf spas kena, zaf teşekkür kena. Ya wıl İsmetê ma ma qisey bikerê, ma şenê wina çend roj qisey bikerê. Çünkü meseley zafê, detay ci zafê. Feqet ez vana ti zî nika ti ediziyayê, ez zî ediziyaya. Ez zaf zaf spas kena embazê ki ma goşdarê kerdî. Ki ma hêvîdaran ma ma çiyê ki vatê îna rê tayn bibê. Ana Adalet Xanım zî newe ame. Eyübê ma İslami keno. Mehmet Özpolat esto. Zew xeylê xeylê embazî estê. Eyna rê hemin rê silami kena. Weşeyê de bimane. Ma belkî program ra programên program ra ke ma virazê ma do qalê perwerde sîstemê de perwerdeyê demokratîk gerek senî bo. Ma Kurdî ki meşte welatê xo de îqtidar bê gerek ma sîstemê do senî virazê yani. Kek Heyder ez qayîla vatena to ay peyneyîn ser platformê te platforma kulturê Siweregî senî vînenê û ti nê platformê ser o tê çi çî ma rê vajê. Yani nika komelên yani toplumên civakên bi rewşenbîriya bi bi zanayîşa aver şino. Aver şino. Şima zî karên do wina kenê yani. Şima yê karên do wina kenê, karên do kultur, karên do kulturî, ziwanî ser, întelektuelî şima yê kenê. No sûk layiqê karandê wina ya yani. Nika ez her roj sûk de winêna filan filanî kişt, filan trafîk qezasî her roj merdî, her roj inza wina kerdî, her roj qandê erdî, qandê kergî filan. Nika nê çî seba ke orte de werzê karê ke şima kenê karê winayî lazim ê yani. Karê winayî lazim ê. Bê ke kes eşîrên bifikirîyo, bê ke kes ma vajê mintiqayên bifikirîyo, bê ke kes şêx û axayên nêza karkerên bifikirîyo, heme pîya yani. No welat welatê ma o, na sûk sûka ma ya, na sûk serran de şeştî ra o ki yeno ma vîrî, na sûk ma vajê Necmettin Büyükkaya resnao, Faik Bucak resnao, Remzi Bucak resnao, ma vajê Ferid Uzun resnao, ma vajê Ağa Qeynax resnao, nê verênê ma ya, verênê ke eminî va Abbas İzol resnao, resnayê ha resnayê. Na sûke ma vajê Abdîn abê resnao yani xeylê xeylê nê winay na sûke layiqê platforman de winaya yani platforman de rewşenvîreyî rewşenvîreyî yani roşnvîreyî yani programê ke wina çiyê întelektuelî çiyê ma vajê roşnvîrey yani aydiney çiyê de wina bikerê şima rê serkewtiş wazena çiyê biko ma des ma mi vîye jî şima sûkijî vanê mil ma dewijî vanê vîye çî ma vîye ke zî ma yani çiyo ke ke bişo ke texsîl nêkena. Bi name de platform kulturê Siweregî to rê zaf silamî kena. Ma pa kêfweşî bî ti ewro bî meymanê ma bi ziwan de xuya ma ewro bernameyê do weş û înformatîk kerd biman weşê û warey de. Ti zî weşey de bimane zaf zaf spas kena. Temaşekerdoxê erciyayey ma amey peynîya bernamedê xo yo emşoyîn. Meymanê mi welatê İskandinawya ra, Swed ra perwedekar û ziwannas Heydar Diljen bi. Ma bi eya ser cuyayîşê ci û Swedi û Swedi de perwerdeye Kurdî yanî modelê Swedî û grûba xebatî ya wateyî ser o qisey kerd heta bernameyê do newe bimane weşî û warey de.